Bi bernameya Jiyana Dayikê bi xelekeke taybet em pêşberî we ne, bi hêviya ku ev dem û her çaxên we jî bi kêf û xweşî hûn bidin derbaskirin. Niha jî em li gel dayikekê ne, dayika me jî dayikeke berxwedêr e, dayikeke têkoşer e ku tim û dayim di nava liv û tevgera parastinê de ye û di dema heyî de ta ku em nas bikin dayikên me bi giştî jiyanekî çawa Jiyana xwe berdewam dikin li pî şervanê xwe. Em li gel dayika xwe ne jî him wê wê nas bikin, him jî em nas bikin di nava vê rewşa dawî de ew bi xwe çi jiyan dikin. Dema te xweş bi yadê. Ser çavan li salên dayê. Çawa yê rewşa te çi ye? Sax be hema hûn baş bin em baş in. Gelekî spas. Wela tu jî baş be em ê baş bin. Wela girêdana me bi hevdû ve ye. Belê rast e. Niha em te nas bikin yadê navê te tu ji kî derê ye? Xwedê cîhan im ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Sax be Xwedê ji te razî be. Bi cîhana hewê tê xuyakirin. Belê ser çava. Belê. Ya dê niha temenê te çi qas e? Temenê me teqrîben wextî bigihê 50. Belê. Ya dê tu di vî temenê xwe de dema tu derdikeve yan jî di jiyana te bi giştî de tu çawa dibîne? Jiyana te çilo derbas dibe? Bi Xwedê jiyana me ana me bên ça derbas dibe. Jiyana me bi vê şoreşê derbas dibe. Em dixwazin ev şoreşa me bi ser keve. Ev xwîn î de bê sekinandin. Em vê dixwazin. Niha rewş hûn her kes zane, dinya û alem gizane rewş çawa ye. Em di vê rewşê de zor û zehmetiya derbas dibin. Bes li himber wê jî em li şervanê xwe dinerin. Em li xort û qîzê xwe dinerin ki di van kolana de, di van cebhana de moralê me xurt e, hezar e. Yanî heyana moralê me neşikestî ye. Wê şoreşa me bi ser keve. Heqwa sesal em şer dikin. Bera dinyayê tev dizanibe ki kurd ti carî nakevin serê xwe danaxin ji kesî, serê xwe me ji kesî jî netewandî niha heya vê lehzê. Ya dê niha di nava vê şoreşê de ji xwe te behsa şoreşê kir. Çi pêwîst e, çi gerek e, çi lazim e ji dayikê me re, gi rastî jî di nava vê şoreşê de ew serkeftin bibînin. Di nava vê şoreşê de wek dayik ji heft ji yek salî heya heftê salî li ser piyan e. Miletê Kurd giş rabûne ser xwe, giş bûn yek. Em wan spas dikin. Gi îro ji Almanya, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê gi giş pişta Rojava girtin. Heya vê deqê yanî moralê me xurt ji bo ber wî hawî jî dê xort û qîzê me giş li kolanan in, nav berfê de ne, di nav avê de ne, li ber baranê ne. Ê wek dayik em jî bi temenê xwe yanî em parastina xwe dikin. Wek malbatê şehîdan, malbatê şehîdan e jî. Em ê em parastina xwe jî dikin di nav kolana de, di nav cehda de. Heya vê rojê em kêleka şervanê xwe ne. Em pişta şervanê xwe bera nadin. Wek heval got ku dewletê em dewleta tehalif çi ye? Got em hene. Rast e em hene, em Kurd hene. Xebera şervanê me ye, em li pişta şervanê xwe ne heya dawî. Em pişta wan ebed berra nadin. Heya yek ji me li ser piya hebe ê karibe parastinê bike em ê parastinê bikin, ê nikaribe parastinê bike em ê fîşeka dagirin, ê nikare fîşeka dagire em ê xwarinê çêkin. Yanî çi ji me bê xwestin em ji bo xwe xort û qîzê xwe û şoreşa xwe em hazir in yanî em ê bikin. Îro roj me bê xwestin bê here xwe di nav dijmin de biteqînin jî em hazir in. Belê. Yadê niha her kes dadikeve kolana te jî anî ziman. Ji kesên mezin bi temenê mezin hetanî yê biçûk jî derdikeve. Yanî rastî jî zarokên niha ji yên mezinan wek mezinan tev digerin. Belkî xerabtir jî. Çima ji ber ku ew jî daxwaza Kurdistanekî azad dikin. Tim û daîm jî sloganê wan ew e Bijî Kurd û Kurdistan. Miselen ji bo vê yekîtiyê, ji bo yekîtiya gel bi giştî, taybet gelê Kurd her wiha zarok û kesên bi temen mezin Ku bo yekîtiyê rabûne. Tu ji bo vê yekê çi dibêjin? Em ji bo vê yekê em dibêjin em wan pîroz dikin, em wan himêz dikin. Ji vir çi heçî miletê Kurd îro rabûne ser xwe, ez qurbana her dayikekê bim, her şervanekî bim, her zarokekî bim, gi îro gi dibêjin em Kurd yek in. Me ew ro dixwest û Xwedê Teala ew ro ji me re anî. Me ew ro dixwest Xwedê Teala ji me ew ro anî. Em bi qurbana vê yekîtiyê bin. Wek dayik em xwe dikin bi qurbana vê yekîtiyê. Yadê niha ev yekîtî bersivekî çawa da kesên derdorê? Dijmin taybet bersivekî çawa da? Dijmin di mala xwe de ne ew ji me ditirsin. Di mala xwe de ne, di nav livînê xwe de ne ji me ditirsin. Dibê Kurd bûnî yek ew ê herin yek bi yek. Belê rast e ev jî gotinekî pêşiya me. A dijmin wextê me berê bav û kalê me digotin heya hûn Kurd nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Na em Kurd bûn yek wê dijmin here yek bi yek. Belê rast e. Wê dijmin bibin kevî înşela. Belê. Heya gi Kurd yek serê Kurda hişk e. Kurd gi dibê em ê bikin wê bikin. Ev Kurdistan e. Ev ne Dêr Hafiz e û ev ne Tebqa ye û ev ne Reqa ye û ev ne Dêr e û ev ne Şedadê ye. Gi îro werin me îhane bikin û me bitirsîn em natirsin. Berxwedan jiyan e. Me berê jî gotî berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Belê. Ev berxwedaniya we her kes pîroz dibînî ya dê. Her kes jî behsa we dike. Yanî ji şervana û derkev. Yanî di nava liv û tevgerê de ne, di parastinê de ne. Bala wan li tenê ji bo ku çawa parastinê berdewam bikin, di vîdyohatê xwe derdikevin dibêjin mezel hûn li pişta me ne em ê tim hebin. Rast dibêjin. Rast dibêjin em bi wan in û ew bi me ne. Zarokê me ne. Wextê îro lawê min nekeve vî şerî de lawê cîranê min tê de lawê cîranê min layê min e. Yanî her zarokekî di di her çarparçeyê Kurdistanê de zarokê me ne. Ji başûrê Kurdistanê wek Şehîd Ehmed em ji wir heya vê derê em malbata wî silav dikin û em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin û ez têm çavê dayika wî gi dayika wî heqwas moral da her kesî. Got got ez lawkê xwe îro Şahî dibînim, ez ne ezayê dibînim, ez têm çavê wî ji vir heya wê derê û ez wê spas dikim. Û yanî heya yek ji xort û qîzê me hebe em li pişta wan in. Belê. Ya dê niha di milê parastinê de hûn kengî derdikevin, hûn moralê xwe çawa, hûn çawa çêdikin ew moral? Moralê me bi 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 tilîliyayê û bi govendayê û bi berxwedan jiyanê û bi yanî tu çi bêjî ew e yanî em her tiştî dibêjin ê me li cem me şahî heye yê. Em ditirsin ku xwîn bisekine em ji wê ditirsin. Hema heya xwîn hebe em natirsin. Em ti car dayik natirsin. Yadê niha liv û tevgera wan rastî jî yanî ez bi xwe moral digirim fema belk şervan. Niha em bêjin di vê yeka hanê de hûn ê hîn jî berdewam bikin vê yekê. Hûn ê çawa dakevin qada? Hûn ê çawa rajin çekê xwe û ew rextê xwe û hûn ê parastinê bikin? Ew hey heye. Yanî ev heye ji destpêka heyva yekê û heta roja îro her kes di nava berxwedaniyê de ye. Hûn berxwedaniya xwe çawa dibînin? Em berxwedaniya xwe pîroz dibînin. Berxwedaniya me pîroz e û heya ji me bê xwestin jî em ê li pişta şervanê xwe bin. Heyanî şervanê me di mûziya de bin em ê jî di mûziya de bin. Em pişta şervanê xwe beranadin. Heya nuqta dawî. Heya nuqta dawî em ê li pişta şervana bin. Bira şervan xema nexwin. Heya dayikê wan hebin em berxwedana wan silav dikin. Em berxwedana wan em dibêjin berxwedana we ew ê serkeftî be. Em berxwedana we silav dikin. Heya yek ji we hebe em li pişta we ne. Netirsin. Dayik heya li pişta we bin qet netirsin. Em berxwedana wan ji vir heya wir silav dikin. Heçê di mûziya de. Belê. Ya dê niha ji bo ku hêviyê her kurdekî ew e ku Kurdistanekî azad tê de jiyan bikin. Ji bo her çar perçe ne tenê perçeyekî biçûk yan jî perçeyeke mezin. Rast e Rojavayê Kurdistan perçeyekî biçûk e lê her kes bi çavê ew mezinahiya hanê lê dinere. Çima ji ber ku dayikên wekî te, dayikên dîtir, zarok, mezin, biçûk di nava liv û tevgera wê berxwedaniyê de ye. Meselen ji bo vê yeka hanê Hîn li pêşiya me heye hetanî ku em di nava Kurdistanekî azad de bi giştî bi hev re jiyan bikin. Gerek em çi bikin? Em tim û dayîm li piya bin, em tim û dayîm sloganê xwe çawa bikin, em çawa bêjin, em berxwedaniya xwe çawa bikin? Rast em Kurdistana biçûk in, bes ev 15 sal em di ber xwe didin. Belê rast e. Ket 15 sal e em di ber xwe didin, em ê perçê biçûk azad bikin wê perçê mezin bi xwe azad bibe. Belê rast e. Bê şer wê azad bibe. Em ê li ser piya bin. Heya dawiyê, heya çend salê di ji me tê xwestin em ê ser piya bin. Û heya yek ji me jî hebe em ê ser piya bin. Niha şeş şervanê min di nava vê şoreşê de ne. Sax be. Her yek û li cîkî ye. Yanî em pişta şervanê xwe beranadin, em ê li ser piya bin heya yek ji me hebe. Belê. Ya dê ev yek welatparêziyekî wilo girîngiyekî wê heye ne wilo? Te zarokê xwe çawa mezin kir li ser vê yekê? Zarokê xwe mezin kir ser terbiya rêbertî, ser terbiya şoreşê. Min mezin nekir ki ji dervî şoreşê bi derekê diherin. Min yek zarokê xwe dernexist derekê. Ji bo vê şoreşê em ma heya kengê me li bin emrî xelkê bin, em nema vê zilmê qebûl dikin. Bav û kalê me ji me re nekir em ê ji xwe re bikin. Bera zarok zarokê me re nebûn eletê li me nînin bêwxtê pîrkê me û kalkê me ji me re bikira me jî nedikir. Wê ana me yê me wek ana em dibêjin wextê bav û kalê me bikiraya em nedigiyan vê merselê. Em ê şoreşeke azad ji zarokê xwe re çêkin û îşela wê Kurdistanek azad çêbibe û her çar perçe bûn yek û mê bi ser kevin îşela û ez vê dibêjim. Belê yadê hestê te diyar e. Li niha hêviyên te çi ne? Tu çi hêvî dikî di rojên pêş de? Rojê pêş de em dixwazin yanî wê rojê pêş de wê Kurdistana me çêbibe. Belê. Kurdistan wê çêbibe û xesmen enê wan. Kurdistan çêbibe. Çêbûye û wê çêbibe jî. Bera nebêjin çênebûye. Çêbûye madek di dîrokê de hatî nivîsandin ev xwîna zarokê me li her derê hatî nivîsandin wê Kurdistana me çêbibe nêzîk ne dûr. Rojan e ne. Ser rojan maye wê Kurdistan çêbibe. Belê. Niha gotina te ji bona dayikan him jî ji bona şervanan çi ye? Gotina min ji bo dayika gerek her dayik li ser milê piya bin û her dayik zarokê xwe teva vê rêxistinê bikin, teva vê şoreşê bikin û şoreşa xwe xurt bikin. Her yek nebêjin zarokê min çi zarokê li dinya ê kurda hebe bira ramin ser piya. Bangawaziyê min ji wan ew e. Dewlet ji mer tişkî nakin. Dewletê navnetewî xayîn in. Ji mer tişkî nakin. Bine çi kirin ji me? Di nefsa deqê de em firotin. Pişt bi wan nayê girêdan. Ya em ê wek ya em ê ji wan re koletiyê bikin û ya jî ew ê me bavêjin. Em hene. Em kurd besî xwe ne. Em rabin em bi 80,000 milyon kurd in. Em ne hindik in. Bes me pişta hev nedigirt û em giyan hev û me pişta hev girt û me destê xwe kir destek û em mê bi ser kevin. Belê. Herkes di vê hêviyê de yî. Serkeftin tim û daîm ya gelê kurd e. Înşellah. A gelê kurd e û têm çavê her dayikek kurd. Her şervanekî kurd, her keçek kurd ez spasiya wan dikim û ez têm çavê ê îro di cebha de û di moziya de girtine û li ser pila miyê piyê xwe ne, nezane av heye, xwarin heye, ew dixwazin jiyanek azad dayikê wan û zarokê wan bieyîşin û ez ji vir heya wir çavê wan maçî dikim û ez bi qurbana wê silaha wan bim. Û wê sekna wan bim. Spas. Yadê niha te hezirê xwe kiriye beriya em dest bernameyê bikin, te got zê dest bi parastinê bikin. Erê wele em jî dikin herin parastinê. Em ê bimînin heya saet 12 em parastina xwe dikin û jê pêv jî ciwanê me tên şûna me digirin. Belê. Keda we sax bi yadê. Sax Em berxwedaniya we jî silav dikin. A we jî û em ji vir heya wir serkeftinê ji malbatê şehîdar dixwazin û em dibêjin bera serê we sax be çi heçî îro roj di vê şoreşê de şehîd ketiye em wan pîroz dibînin em dibêjin bera serê we sax be şehîd ti car namirin yek dimire hezar tê şûnê bera ti carî nebêjin şervanek çû Bi hezara tê şûnê. Yek şehîd dikeve deh heb tên şûnê di nefsa rojê de. Navê wan radibe. Bera nebêjin wele kurd wê tune bibin kurd tune nabin. Ebed kurd tune nabin. Sax be. Hestê te, moralê te, gotinên te. Sax be, sax be û bijî serok. Belê guhdar û şopînerên me ji xwe hestên dayikên me jî ev e. Bi hêviya ku tim û dayim di nava vê moralê de û di nava vê berxwedaniyê de jî cihê xwe bigirin. Niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.